Merheba ji we re û hûn bi xêr hatin dersên Kurdî. Me hefteya borî behsa tewang û îzafe û piçekî jî dema niha kiribû. Ez bawer im êdî wext hat ku em derbasî dema borî bibin. Lê dema borî Kurdî de piçekî tevlî heve ji ber ku li gorî rewşa lêkera me kirde diguhere. Em ê îro tenê li ser mijara lêkerên negerguhêz bixebitin. Ez ê were rave bikim ka negerguhêz çi ye, em çawa dikişînin û tiştên wisa. Nexwe em dest pê bikin. Heval no, dema ku ez dibêjim lêkerên gerguhêz û negerguhêz divê hûn bala xwe bidin bireserê. Heke lêkerek bikaribe biresereke sererast Bistînê ew lêker dibe gerguhêz. Çawa? Mesela ji bo lêkerên gerguhêz em mînak bidin. Mesela dixwim yanî xwarin. Xwarin tu dikarî bêjî min doh tirşik xwar. Li vir binerin lêkera xwarinê dikarî jê bipirsî. Te çi xwar? Wî çi xwar? Yanî pirsa me ji bo Dîtina gerguhêzî ne gerguhêziyê çi ye? Te çi xwar? Min tirşik xwar. An jî te çi xwend? Min pirtûk xwend. Te çi dît? Min zarokek dît. Ev hemû gerguhêz in ji ber ku tu karî bêjî te çi dît, kir, çêkir, amade kir, xwar. Ev gerguhêz in. Îşê me niha bi van re tune ye. Em ê bala xwe bidin ser rêkerên negerguhêz. Ji ber ku îro mijara me ew in. Lêkerên negerguhêz jî hevalno tu nikarî ji wan bipirsî çi. Mesela yek ya herî navdar hatine. Ez hatim lê tu nikarî bêjî ez hatim çi. Ya tu karî bêjî ez hatim malê lê ew mal ne Biresereke sererast e. Tu li wir cihekî nîşan de yanî cihekê dibêjin dative jê rêyekî nîşan de ew ne biresera me ye sererast e. An jî mesela kenîn heye ez ez dikenim ez kenîm dema borî de ez kenîm ez e ji ber ku negerguhez e yanî tu nikarî bêjî Dikarî bêjî ez bi kitêbê kenîm lê ew bi kitêbê me ji ber ku bi jî heye daçeka me ya bi ew nabe bi serekê sererast. Divê em bala xwe bidin ser vê. Ê nexwe heke piçekî gerguhezî negerguhezî serê wê de tiştek çêbûbe em herin ser mînakê xwe berdewam bikin. Min got lêkera me herî navdar ya ji bo negerguhêziyê hatine. Dema niha de dibe ez têm, tu têyî, ew tê, em hûn ew tên. Ne wisa ez têm, tu têyî, ew tê, em hûn ew tên. Lê dema ku dibe dema borî, dema boriya sade, dibe çi? Dibe ez hatim, tu hatî, ew hat, em hûn ew hatin. Heval no. Lêkera me hatine. Ji bo ku em rayeka dema boriya lêkerekî bibinin, bibînin, divê em wan em bêjin qertaf, qertafê yên qertafên dawî yên nê heke in bê inê jê bibin. Mesela hatine lêkera me li wir in heye, divê em inê jê bibin û destê me de hat dimîne. Ew rayeka me ye. Îdî ez ê Li gorî kirdên xwe bikişênim. Mesela dibe ez hatim, tu hatî ji ber ku ji bo min im e, ji bo tu î ye, ji xwe ji bo kesê duyem sade ye hat. Em hatin, hûn hatin, ew hatin. Ji bo hemû demê, ji bo hemû kesên pirjimar yek in naguherê. Û mesela mînakeke dî ez bidim. Lêkera me got mirin. Mirin. Okey, me got mirin. Li vir jî mirin dîsa in heye ji bo dîtina rayeka dema borî em ê wê inê bavêjin. Me havêt destê me de mir ma. Wê bê ez mir im, tu mir î, ew mir, em mirin, hûn mirin, ew mirin. Yanî ew ya rastî ew tiştek ku dibêjim im, î û ji bo kesê sêyem tiştek nîne in, in, in ew Qertafên me yên kesane ne. Mesela wek dema ku tu bêjî ez xwendekar im, tu xwendekar î. Te fêm kir? Eynî tiştek yanî ji wir tê bawer im. Û wekî din mesela ez lêkereke din bêjim. Deren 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 çûyîn. Çûyîn jî yekê negerguhêz e ji ber ku tu nikarî bêjî tu tu çi çûyî. Dikare bêje tu bi çi çûyî lê ew nabe bire sere raste rast. Ew daçek dikeve nav de û dibe instrumental dibêjin yanî bi çi çûyî ew nabe ya raste rast. Wî çaxî jî em ê bêjin ez çûm, tu çûyî, ew çû, em hûn ew çûn. Kişandina me bûya wayî ye. Û lêkereke dawî ez ji we re bêjim hevalno mesela axaftin. Ez axivîm, tu axivî, ew axivî, em hûn ew axivîn. Axivîn ştexilîn ştexilîn jî ne gerguhêz e lê xeberdan min xeber da ew gerguhêz e. Min xeber da, te xeber da, wî xeber da, me we wan xeber da. Û qisekirin jî me qise kir, min qise kir ew jî gerguhêz e. Lê yên negerguhêz ji xwe hejmara lêkerên negerguhêz divê ji yên gerguhêz hindiktir be. Ji ber ku mînak nayên şê min. Û mesela em mînakeke din bifikirin, mesela dikarî bêjî ez doh Ez do hatim mala we lê tu ne li malê bûyî. Ez do hatim mala we lê tu ne li malê bûyî. Hatim dîsa ez ê ji ber ku me got em nabêjin min hatibû min hatibûm ji xwe wî tiştek ecêb e min hatibûm nabê ez hatibûm ez do hatibûm mala mala we filan. Bi wî awayî ye û wekî din jî divê hûn piçekî li ser vê bixebitin. Yanî bire ser çi ye, kirde çi ye, cînav çi ye, piçekî bala xwe bidine wan. Û erê me got lêkerên negerguhez bire ser nas tînin. Û ji ber wê jî tewang mewang hewce nake li vir yanî ji bo biresereke serrast hewce nake. Wekî din heke tu bêjî ez çûm malê ji xwe divêt malê bitewînî an jî çûm ez çûm gundê bavê xwe divêt tewang û îzafeya xwe li gorî wê eyar bikî. Ez ê dîsa dawiya dersê de hin mînakên ji bo we hin mînakan bidim ku hûn bibersivînin li ser van li ser van lêkerên negerguhêz. Hêvî dikim piçekî bikerî we were yanî ravêkirina kurdî bi kurdî armanca me ye û bixebitin gelekî bixebitin. Divê em hêj zimanê xwe hebin. Okey li xwe baş binerin dema we bimîne xweş be.